Xwe wan nayne. Car caran dîsa wer dibê eyne. Qewî dest 12 salê berê zî go bariş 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 her tişt ateş kes bû. Rabû tedî çi kir? Dîsa birê min du heb licê da tişkî tune çû şehîd ket. Bi êwkê wî em baweriya xwe pê naynin û em nizanin. Û em diqayl em dibê bila bariş çêbe, bariş çêbe bila dahan xwe nerije. Ew zi gune ne. Û wana nasekin. Em dibê kî nesekine bila. Me daye ve xeber da daye go bira bîne sibê go sibê werin go em ê. Gava ku wî got çi em jî bîna wî. Hewqa ti bi hiskî Kurdistanê bê xweyna şehîda nemayê. Îro gava ku bêje hûn ê pê re hûn ê sîlih deynin û dayikê şehîda jî bimîne, bi dayikê gelî re jî bimîne, divê em qebûl nakin, divê em ê rakin çek û sîlihê zarokê xwe, divê em ê derkevin. Divê em qebûl nakin. De ew ro were diyar e ku dayikê me balmîşî bûn, dayikê me bi nava serê xwe porê xwe girtin, bi hezara dayikê me li wê derê balmîşî bûn. Ka kî qebûl dike? Em ne ku em li Amedê tenê ne, em li her cî ne. Em çi Farqînî em çi. Em jê ditirsin em dibên te bira aşitî çêbibe, bariş çêbibe û em jê yanî ditirsin em dibên ku te pîlankî oyînkî ew ê çêbike, çewremîş bike, ka yê çi pîlan ew ê çêbike. Em ji ber wî em ew dikin. Tirk dibe, ereb dibe, çirkez dibe, çi dibe bira bibe. Em qayîl nînin ku çavê yanî stêrkê ti kesî, ti dayikekî bira birije. Dayikê eskera be, dayikê pûlêsa dibe, evê gelî ra dibe, evê şehîda dibe, çi dibe bira bibe. Em em divê bes endî. Bes endî bira stêrkê çavê dayika nerije.